Her cihekê bîneriya me dikin rêz û silavet me bi xwe qebîl bikin bînerên hêja xweş divê bînerên zêde ezîz careka dît gel hevên berêz dayîne di xelekeka nîda ji bernameyê hêlîna zêrîn. Hêviya wê çendê dayîne pişên babetê evrêkê hatî arastekirin bibîte cihê razemendî hewe û demê dixweş evrêke jî digel me de biborînin ku evrûke jî wekî me sêşembiya borî ji van de hebe ku dê babet herî girêdayî bîtin babetê xwastinê ve ku cara dî me behs li destpêka xwastinê kir ka çawa biçin kiçekê bixwazin. Evrûke jî dê her li ser babetê xwastinê rawestin û timametiya wê di nava xwastinê de kanê çi dihête kirin. Berî dest bi babetê xwe bikin, li vê dê têbîniyekê bo bîneran bêjin ku gelek caran pisyar ji mamosteya gelek cara tê de kirin ser bo nimûne ser dayik û baba tê de dubare kirin kanê rolê dayik û baba çi ye yan jî hevala çi ye. Ev hene çunkî heta di mahiya pêkînana xêzanê dayik û bab digel kiçê û kurî kar dikin yan jî bêjin rolê xwe yê tê de hey heta jiyana wan ya xêzanê dest pê diketin û heta di mahîkê. Ji ber hindê gelek caran ev pisyarê tenê têne dubare kirin. Berezan ser her ba jî ya li def me amade bûy ku mamosta Perwîn Ebdulmecîd endama civata parêzgeha Dihok ye û bijîn mamoste û rojnamevan e û çalakvan e di warê civakî de. Destpêkê bijînê gelekî pê xweşhalîn bo amadebûna te li bernameyê Hêlîna Zêrîn. Spas bo hejî û destxweş bo vê bernameyê. Belê. Mamoste Perwîn wek tu çalakvaneka di warê civakî de te berûnîketê de kar kirî wek mamosteyek. Carê dibîtin ev pisyare me xeleka çûyî jî kiribîtin aresteyê mamoste Şapalxanê. Eger em bêjin tu wek mamosteyek tu xwastinê di civakê me de çawa dibînî nûke? Belê. Bi navê Xwedê mezin li van careka dî destxweşiyê li te dikim bo vê bernameyê. Helbet xwastin êk ji wan dabûnerî tê her civakek tê de dijîtin û civak tê de bêjîn zêdebûna civakî yan jî bêjîn pê tê te niyasîn gelek cara civak pê têne niyasîn û ev dabûnerî tê me civakê me yê dibêjîn rojhelata naverast taybetî ev dabûnerî tê te em tiştekî yan xaleka ciwan danîn yanî girêdana xêzanê pêk ve yan jî civakê hemiyê pêk ve vê xala biçîk dest pê diketin dema du binemal yan jî bêjîn du xêzan pêk ve rêk dikevin ku ev mala he kiça vê malê bixwaztin yan ev mala biçît xizmaniyê digel de biketin. Ev e ez bi xaleka geleka taze danim ji ber ku her civakek heke te vêtin yê ava bît û yê mukum bîtin û xwe li ser xwe bigirîtin ev xeliya biçîk yan jî bêjîn xaneya biçîk di nav civakî de dê ya pêz bîtin ku ew jî xaneya xêzanê ye. Çi pê nevêtin wextê xêzanek çîtin kiça xêzaneka dî dixwaztin yan jî xêzanek karê wê çendê radibîtin dê çitin bi kurê xwe kiça filan malê xwazîtin hêzkirina û avakirina xaneyeka dîye di nav civakî de ku pêkînana xêzanekê ye. Ev e ez karê di baş dizanim ji ber ku avakirina me û mana me li ser ser gelek tiştê taze yan jî heta milet bi hemî ku neherifîtin mana vê xana heye di nav civakî de. Belê. Perwîn Xan li dîv dabû nerî dit nûke bara pitir. Bijîn gelek tişt diguherîne diketîne ji berê nûke xeleka çû de me behs kir. Bara pitir kit çi dixwazin nûke? Ji kurê ji mala kurê. Çi pê nevitin yanê borîna ya ya salan û deman guherîn dîv heza kiçê dîv ji warê me ku tê te guhartin em jî wek civakek digel vê cîhana heya serdemane. Ev rûke heker berî nûke kiçê xwez bîtin meselen kurek bîtin û yê ji xwe da yanî ji bine maleka baş bîtin ev rûke yanî piştî hingê bijîn hindekê dî xwestina wan ew bîtin ku wela heker bo gelek zêra çêken û dîv da bête arezûwa wê ew bîtin xwendina xwe temam ketin. Taban ya cîwaz e civakekî heta xwe di nav civakê me yê kurdî jî de ev rûke tu sehkeyê li bajêrê xwestin û hezê kiçê wekî yê meselen kiça gundî nîne yanî her yekekê hezeka hey. Bes bi rengekê giştî ya ji min ve kiç beref hindê ve çîtin xwendina xwe temam ketin yan jî bora pitir vê gavê diyardeka peyda bûyî ew jî diyarda diyarda cidabûnê ye yanî pitir daxwaza wê çend diketin ku kesek bîtin ya serbexwe bîtin di nav xweziyana xwe de digel ew kesê ku wê hilbijartî ku hevjînê wî bîtin yanî pitir daxwaza serbexûnê serbexweya xwe û xêzana xwe dixwazîtin ya ji min ve vê heta hedekî dîv da ev pilê dîtin meselen zêrî dixwazitin yan jî her xwestineka diya taybet e ku wê hezê ser bîtin bes bara pitir di van di mahiya de eva diyar bû. Çim bijin cida bûn ya hey kiç ji kiçê jî ferq e hindekî ten pitir di barê kurê giran ketin. Çi pê nevitin çi pê nevitin taban tu yê xala dî bidana reqekî ku eva civakê me pê hatiye niyasîn mesela xwestina zêrî yani heger ev rûke kiç nexwazîtin. Îlle ku piştî sîraeka mezin di navbera mala wê û ya kurî de ku kiç û kur hema dibêjin bes yanî mala wê muwafiq bîtin kiçik çi tişta nexwazîtin. Bes heke bi rengekî giştî tu sehkeyê yanî mesela zêrî ev e sehbeteke em ji mêj e behs wê dikin bes piçekî havê dimhayekî sisttir lê hatiye ji berî kê. Belê. Perwîn Xan di xeleka çûyî de me behs kir kanê ciyawaziya nûke digel ya berî nûke de çi ye ya berê ku sewere dixwastina zêran yan jî xwe dibîtin berê de her zêr nebûyne ve. Eger em vê rê bêjîn berê de çi hate xwastin nûke nemaye ev tişt e wek wekî bêjin wek nerîtek berê de hebûye û nûke nemayne. Ji wan nerîtan çi ne ku berê nûke hebûne nebûne sewere xwastinê? Xwastinê heger em bes behsê kiçik tenê nekeyn gelek tiştê hatiye guhorîn. Yanî heta şêwazê çûna mala kiçikê bo mala kurkî xwastina daxwaziyê dikiçê rojên hatin û çûnê yanî ev tiştê he hemî gelekî hatiye guhartin. Yanî tu heker ez ne behsê meselen berî deh salê diborî bikem heker evê destmetrî nexwarê wê ji me mesir behs dikin êcar guhorîneka geleka mezin a ketiye tê de. Em şên bijîn di xîlalê van 20 sala de gelek da bûne rîtêt me yê hatine guhartin, dîfwan da bûne rîta hezêt me jî yê hatine guhartin. Bo nimûne bêjîn. Yani berî nûke zelam da çin şeva xasnê da zêra vebirin û hemî tişta da vebirin. Ev rûke zelamê çin bes şirînahiyê dixwin û têne ve. Anku berî hingê jinik çin karûbarî dikin û zêra vedibirin û şurûtê dikiçikê ka çine û evan tişta hemiya. Yani li dîvê axiftinê kesekê dan emir axiftineka geleka can got gotî berî nûke zelama xwezgînî bi rê ve dibirin nûke em zelam bes çîn şirînahiyê dixwîn. Yani bêj me te tiştê me gelekî hatiye guhartin bes baş xirab her du nav her du cîna de hene. Yani berî ki hinde tişt hebû kiçik meselen bîk bû hemî tişt hatine rêvebirin û vebirîn bê ew baxvîtin. Ev jî gelek tijî ki têne gotin mefroza yani mesir bêjin. Yani bêj me te tiştê baş û xirab nav her du berî jî nûke jî daye heye. Tu dibînî ev tiştê her zêde bûye ku berî nûke jin bi karê zelamî re bûye nûke zelam bi karê jinê re dibîtin ev henê heye? Çi pê nevêtin yani hindek dewrê hatîne li guhartin wekî berî nûke em bûte îşaret pê day yani zelama heta hinde cara heta saet çendî şevê li ser buhayê ka kiçê çend zêr xwastiye rêk keftin gel mala kiçkê yani piçekê bînte xwarê û pa ser xatra filan kesê we wî diye Ev rûke jinikê çin hemî tiştî vedibirin û zala mişevê çin şirînahiyê dixwin. Yani ev e dewrekî hatiye guhartin. Mesela wextekî de pêk ve 5-6 mirovek pêk ve çine sîgê ev e hemiyê hatîn bes nîşaniyê bikirin. Ev rûke mesela kiçik û kurek çêd bîtin an kesekî digel wan dayê çêtin nîşaniyê dikirin. Yani de tiştê me hatîne guhartin bes ne pî qiyasî ku bêjîn ev e xelet e ne. Me xeletî û diristahî di nav her du jîna dayê heye. Belê. Em dê di nava pirsiyarê xwe de behsê nîşaniyê jî kin çunkî ev rêke de behsê xastin û nîşaniyê pitir ê kirinê nava nîşanî û ka xastin çawa pêk ve bihêne kirin. Cara em bêjin bargiranî sebaret xastinê. Nûke zêde bûye wisa bargiranî welê hatiye ku kurek neşêt biçît kiçekê bixwazîtin egerê bargiraniyê. Barê Çi pê nevêtin, çi pê nevêtin. Ji salê berî ke gelek baştir e. Yani kiçekî jî vê gavê ya tê digehetin ku mesela xwestinê û çûna avakirina xêzanekê ev e yanî ji hemî tişta pîroztir e. Xasatan heker meselen kiçik û kurik bi dilê êk û du bin kiçikî ya têgihiştî bidin kurikê têgihiştî bidin yanî zêr yan jî bêjîn mal û ev tiştê her tiştekê ne hindî serekî bidin defana. Ev ê te me ji vî cûrî jê diheyn. Me ji vî cûrê dî jê diheyn ku rast e ev rûke me gelek gencê diheyn neşêt xêzanê pêk bînitin ji ber vê bargiraniyê. Çimkî ez bo birayê xwe bêjim mesela avakirina xêzanekê yan jî xwestinê yan tu çî kiça kesekî bixwazî ne bi tenê tu dê zêra bo çêkey. Yani ev e nîşanî ye û şîrînahî ye û diyarî ne tiviya bitin tu bo bikirî bo dewr û berê tu bikirî bo mala xwe bikirî avakirina malekê ye yani wekî berî nûke gotiye te çi dibit hindek daxwaza wê çendê dikin ku cuda bibin gelek cara kiçik talab diketin heger seyare hebitin yani ev ê te ne mesela zêrî ve bi tenê girêda û sera rayê vê çendê jî me hêşta hindek xêzanê dimayn Yani diviya bitin kiça wê hinde xurama kêmtir nexwazitin. Yan jî kiç mama wê ya xwestî û xîşka wê ya xwestî û jinbira wê ya xwestî diviya bitin ew jî bi heman şêwe ev ê dixwaziyê ji kurî biketin. Bê ku xwandinek bête kirin bo vî kurê he ev kurê he ne wekî kurê wana ye an pê çênabîtin. Ez bijme te bargiranî hişta ma li ser milê digencê me û ez li vêrê haydariya van kiça dikem yan jî van mala dikem çawa te nevêtim barê. Êk barê kurê te giran ketin tiviya bitin tu hizra wî kurê jî bikî ew ê tê dergehê te diqin. Bes tu dibêjî nûke baştir e ji berî nûke? Renge baştir e. Çunkî gelek cara kuran em dibînîn vê ewê diyê dikin bijin gelek ca ji ber zêra bara pitir zêr bijin em neşin çunkî çê bixwazin se were zêra. Bijme te zêr ya hatiye xwarî wekî berîkî nema hindek xêzanet man bes gel hindê jî da me hey wextê kî jî çi tesîkê di nîşaniyê keretin yanî rasta gelek zêr nexwastîne bes bi wê qiyasê di bilindtir lê ketin ku berî nûke nîşanî vî vî vê zexametê nethate kerîn bo nimûne destê cilka bi çend weraqa ye yan jî digel da diyariyê wê çend çendê ne yanî hizra vê çendê biketin wila zêr nexwastîne beramberî vê tiviya bitin evê jî çekê kêmtir ketin yan jî rengê wê toxtir nebîtin. Belê. Em pitir bên ser zêra baxivîn. Erê zêr pîver e yan jî bijîn qiyas e bo pêkînana xêzanê yan ne? Û eger bijîn pîver bîtin ta radeyekî çawa? Kengî zêr bête xwestin û û ta çi rade dê baştir bîtin bo her du regeza kicî û kurî? Belê. Li def min rengê yanî bi çekê we seyr bîtin bes gelek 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 cara min a gotî çi cara tu viya bitin tu hizra wê çendê nekey ne zêr bi tenê belku her tiştekê dî mesela binemalê ye û tazatî ye û şehade ye ev ê te çi cara tu neke pîver çunke heker pîverê me ev tiştê hebin yê madî bin ev ê te demek çêdibî dê êtin û dê namînin. Erê baş e heger wî wextî ew tiştê he nema aye ev peywendiya di navbera te û vî kurî de yanî tu viya bitin nemînitin? Ez vê ji ber vê çendê ez bêjim çi cara ne zêr û ne her tiştekî dî ne pîver e. Bes xwendina min wek Perwîn ne wekî xwendina kesekî dî ye. Renge li defîkî pîver bîtin û pila êk jî bêtin. Yanî heger hinde zêra bo neçêketin îdan ew neşêtin jiyanê li gel de borînetin. Ji ber vê çendê jî Ez dibêjim xelkê me gelek cara hindek pîvera bi xwe danitin ev pîverê te dibine astengê jiyana wî xirekê de. Yanî kesekî bi xwe hemî hemî veya danay heger filan kes bête min an her kesê tête min neşid bo min hinde xiramê zêrî çêketin îden ez ew ew neşid daxwaziyê me bi cih bînitin weke enehu daxwazî hemî zêr in. Ji ber vê çendê jî ez didanim ne zêr û ne her tiştekê dîne pîver e. Yani dîna min ne bes zêr tenê belku her tiştekê dîne pîver e. Rengê kesek xwendeva e di hêzir ketin heker kesek şehada wî bilindtir nebîtin bête xwestina wê îden ew neşên pêkve jiyanê borînin. Ez gel te me tiviya bitin kefa ek hebîtin, kefa a malî hebîtin, kefa a hizrî hebîtin, kefa a umrî hebîtin yani nêzîkbûnek hebîtin di navbera wana de da pitir hizrê wana nêzîk bin bes gel hindê jî de zêr ne pîver e û ne çi malê dijî pîver e. Belê. Tu dibêjî zêr ne pîver e. Vêrê gelek caran kiç hez ketin. Bîtin wê peywendiya gel kurê heye yan ji bilî peywendiyê hez ketin şîb vî kurê biketin. Hez ket barî wî sivik biketin. Bes gelek cara dewrûber dibin eger bo nimûne deyk el vêrê deyk jî gelek rolê xwe dibînîtin. Bi şte kiça xwe didin hinde zêra xazî. Erê tu maytê kirinê çawa dibînî? Ji bilî deyikê jî yan bijî wek malbata wê ji dewrûber jî wek heval yan hevalê pê bin yan jî kesûkar cîran bin ev heye jî van kesê te bijîn çawa rolê xwe tê de heye? Çi pê nevêtin. Me me ev nimûnê te heye hiştayê nav vî civakê hede û wey. Yanî rengek kiçik hez ketin barê kurî ne giran ketin. Kiçik zanitin ji nîzîk ku kurkî pê çênabidin. Ev tiştê bûtîne dijî yan jî bijîn ew zêrê mezinê jê dixwazin jî di hemî bîte deyn. Sibayê her jiyana her duka dêwa nexweş bîtin ji ber ku evê evê kurê deyn kirî deyndarî parê xwe divêtin. Yan jî zêringirî zêrê xwe divêtin tiviya bitin tu parê wî bidey. Kiçik zanitin piştî piştî vê qînaxê dêwa nexweş bî dêwa te'l bîtin heger xwe zêrê wî dilê wî jî bîtin. Bes dewr û ber tiviya bitin eva çend evê evê berjewendiya kiça xwe ji her tiştekî dî masir bidanin. Renge bidanitin berjewendî ku heger bixwazîtin. Ev e min bersiva pirsgireta berî nûke jî kengî tê te xwestin. Ez gel te da me heger kuriyê pê çêbûy bîtin, mala kuriya pê çêbûy bîtin, birayê wî bi heman şêwe yanî malê bo çêkir bin bes hema vê carê çunke bîk na bi dilê wan e ew hes nakin bo bo zêrê bo zêrî çêkin. Yan jî wela çunke kurê wan bi dilê wan a bîk neînaye ew ne harîkar in ku harîkariya kurê xwe bikin wekî birayê wî wekî Xîşkê tu meselen ka çawa zêr pêve kirîne pêve bikin. Ez gel vê hat vê xalê de ne tiviya bitin çawa te bo kurê xwe yê berî hingê piştî hingê meselen te komeka zêra çêkiriye ev e jî bi heman şêwe dê bi te bîka vê malê û tiviya bitin tu hizira vê çendê bikey heger xwe bîk niha bi dilê te jî bîtin tu muraata ya ya kurê xwe bikey çunke te pê çêk bîtin mesela pê çêbûnê bes wextê nebît aha velvêrê arîşe bes wextê hebîtin. Tiviya bid bo bête çêkirin. Gel hindê jî de ez bêjim heker xwe hebît jî meselen heqê deykê nîne may têkirinê tê de biketin. Îlê Allahûmme meselen kiçik geleka biçîk e û mesleheta xwe nizanitin û ev van hindek cara van muraatê te dibêjin. Bes gel hindê jî de heker kiçik hate wî jî ku biryara xwe bidetin û qanûniyên jiyê wê wî çendê ye ku biryara xwe bidetin xêzanekê pêk bînetin. Wî demî de ew biryar jî bo wê ye ka dê çendê xwezîtin. Yanî eve tiviya bitin dîf hindek meayîra bitin dîf hindek hemî wekî êk naêne pîvan hemî êk wekî. Anku tu dibêjî hindî kiç bi xwe bi xwe bixwazî dê baştir be. Çi pê nevêtin çi pê nevêtin ji ber ku ew jiyana wê ye û ew sibahî tehemila xweşî û nexweşiyê di van zêra diketin ne mala wê û bila em vî tiştê dî jî danîn ku wextê ez zêrê dixwazim ez ez bi xwe dixwazim û bo mala kurkî dixwazim yanî wekî xwastinek xwest xwezûkiyekê lê neêtin Mala kiçikê bixwaztin ji ber ku bila deyke zirketin wextê wî zêrî dixwaztin ya mala kurkî ye sibayî her boyê nabitin ne daî ye ez vê gavê tiştekî bixwazim ne malê min e. Te behsê deynî jî kir. Em bên pitir ser deynî jitin te tindek axivina ra îşaret da deynî. Bes deyn pêdivî diket ku deyn wisa bihêne kirin bo xwastinê. Kurek biçîtin deyniya biketin bo zêra yan jî bo tiştekê dî bîtin. Ne eve ne ez ez gel hindê da me ku dê xêzanê pêk înitin. Bes dê xêzanê pêk înitin. Wekî berî nûke îşaret pê day tu muhtacî gelek gelek wîstgehê dît di vê xwastinê de û înana bîkê bo nav malê de û serûberêdiyê yê dewatê ye tu tu muhtacî pareyî bû gelek wîstgehê dî yanî te şeva xwazgîniya hey te şirînahiya hey te nîşaniya hey te yanî te gelek wîstgehê diyê te heyîn heta serûberê malê tu dirist key tu bîkê tînî Aye evanê texir muhtacî mesrefî ne û û û mezoxtinê ne. Bo eve pare heker bo çit eve fere vê dibête kirin ev he. Bes bo zêrî jî yanê hedekê hey renge hemî mirova pê çênabit île dê denken. Bes aye ev deynê he çende û heta kengî û çend ya giran e ser kurî. Renge bo kurekî ya bi sanahî bitin heke denke jî piştî du mehê dî dê detin. Bes renge bo kurekî jî çêdibitin Rabbil Alemîn Eyalî jî bi detê hêşta ew deynê hene xilas kiriye. Has evê dibêjim. Te arîşe bo piştî xêzanê jî. Bo piştî pêkênana xêzanê eve barekê giran e yanî çi xweşî ez bijme kiça çi xweşî tu wê zêr jane tu dibînî ku hevalê te yê yê zerîba wî deynî dedin an yanî çi xweşî bo mirovî her pê de nîne. Ji ber vê çendê jî ez bijim Xêzan û pêkînana xêzanê ramanê di gelek meselê tên ku kiçek yan kurek hizir biketin bes zêrî de hel bîtin yan jî sarê de hel bîtin yan jî wela diyariyeke mezin de ku hemî kesek medhê di wê diyariyê bikin. Ramanê di xêzanê hindek ramanê di gelek di meselên ji vê çendê. Belê. Ev çend xal bûn xeleka çû ji dema behsê xwastinê kir Evrîke jî em bihîn. Taybetî nûke nîşanî û xwastin gele cayê pêk ve têne kirin û gele ca jêk cuda têne kirin. Dê çend kiçeke xwazin û bijin bo nimûne piştî eyniyeka dî nîşanî wê kin. Tu digel hindê çawa nîşanî xwastin? Tu digel hindê pêk ve bihêne kirin dê baştir bîtin yan jî jêk nerîteke herkê keyfa xwe bît baştir e yan jêk jêk cuda bîtin baştir bîtin. Çi pê nevêtin ev êk ji wan nerîtane ev ê di van salê du mahî kil def me. Yanî bûye derkeftî û bûye diyarde. Renge bi wî rengî na xirabîtin wekî em hizir tê de dikeyn. Bes çawa yanî heker xaseten heker kiçik û kurek ew bin êk û dût niyasin û mal êk heker meselen êk mesrefe û hema bite êk car def me tiştekê gelekî sirûştî ye. Bes gelek cara ji ber lezatiyê hema zîka şeva xwast xwastinê gelek cara bîka tête ewdîkirin jî tête markirin jî û şirînahî jî açitin û Heleqe jî dikene destî û piştîngê piştî di sê hefteyeka wila pa careka dî heleqa ava ziviran deve. Yanî ev şûlê hinde cara lez û bez tête kirin û bê bê bijîn hevnasînek hebîte di navbera herduka de. Ev ez bêjim lezatiya wê ev e verêja wê ku ne a baş e. Bes ku heker du mal ê ku dotniyasin û yan jî kiçik û kurek ê ku dotniyasin ya şin ve çi qeydî nîne yanî tiştekî gelekî arîşeka mezin nîne belku Kêmkirina mesrefê ye li ser kurdî. Belê. Perîn Xan her kesekî azad e danana nîşaniyê xwe de. Bes berûnike de me dît tiştek hebû gelek cara da çend derê cîranan qutin werne pêş nîşanî. Erê nûke ev çend hemaye yan ne tu çend gel hindê yî? Ev e gelek a kêm bûy. Gelek a kêm bûy ji ber ku yanê heftiya du mahîkê hemaye la bîk vera digehetin çitin nîşaniyê xwe bikiritin û bede dest xeyatiya ve şûlê te. Bû pitir girêdana peywendiya ya civakî rengê ev ya baş bûye û heta nûke jî yanî amay meselen pismamê min e birayê min e ez ê ekîd bijme xîşka xwe û bêjme dotmama xwe were pêşnîşaniyê. Bes ku tu bêjiye mehelê hemiyê were pêşnîşaniyê û bêjiye cîrana û bêjiye dergeha qutî bêjiye gundiya hemiya renge gelek cara ev mirovê pê çênebûyî. Nîşaniyeka berfireh bikiritin rengê şerm ji xwe kiribaya. Ez bo vê dibêjim ne yanî hindî mal tiştî yê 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 parastî bitin û yê veşartî bitin ka kesî çi pê çêbûye ew yê bo kiriye tu yê çantê da yan jî bêjin wê buxçikê da yê bo îna kesek êdî yanî pê çêbûye heger dibêjin berfireh ya înay ew bara pitir bo diyarkirina bo diyarkirina ka me çend ya mezaxtî. Ez bêjim bo vê Rast e dabû nerîteke piçekê kêm bûy, bes heger nemînetin hêşta baştir e. Baştir e belê. Nîşanî, nûke nîşanî bîte nûke pitir yê mesrefê lê dike. Pitir xelkê wekî şehyanekê li hatî bi rastî jî hekem şilekî ve bexdeynê. Berê nûke bîtin hema çûban nîşanî kiriba heleqe kiriba tirî nûke birina nîşaniyê dibena qaa nûke ji nîşaniyê heta em behsê şevexenayê nakin çunkî ew dê digel babetê rê û resmê şehyanê de behs kirin. Bes wek nîşanî û birina nîşanî bo qaê ev he çend ya rewa ye. Ew jî li dîf siyaqê berî nû ke me gotî mesela pitir diyarkirina ya ya mesrefekê diye bargiraniyeka diye bo kurkê. Renge kurkekî pê çê bîtin boyê xwe ji bitin yan jî bêjîn roja Dîf barê aborî dimînîtin. Dîf barê aborî dimînîtin. Renge wila kiçik jî hez ketin yanî hevalê xwe geleka mezûm ket û bite xebsa yan jî şeva xena şeva xwezgîniya vî rengî neşiyaye hevalê xwe da xwez ketin. Bes ez çi dibêjim Kiçik berî her tiştekî sehkete yê beramberî xwe aya çend pê çêdibîtin, aya çend bargiranî ye li ser wî, aya çend dê eva he xizmeta qînaxa dîv da ketin ya min û wî her duga. Ji ber vê çendê jî ez dibêjim yanî heta dînê me jî vê çendê dixwazitin hindî ev rê û resmê te kêm mesref bin xêra wê pitir e. Xêra wê pitir e. Boçî? Çunke tu berev qînaxekê veçî tu pitir berî nûke ji bo te da diyare kirin tu pitir muhtacî ku barî vî kurî sivik key çi bê nevêtin yanî kesek nîne hez ketin parê xwe hosa pavêjtin île Allahûme yanî kurkekî bê çêt bitin û hez ketin û yan jî bijîn wekî berî nûke amaşe pê kirî şeva xwe zgîniya pê çê nebûye hemî hevalêt xwe yan jî kes û xizmêt xwe daxwaz ketin nîşanî dergeheke yan jî gelek cara hindek ew divêtin meselen nîşanîya xwe bikin ji ber ku dawat wê xebsîna ête kirin bere meselen kiç û kurk çine ji derve yan jî dawatê pê xebsê nekin ji ber hindê dê nîşaniyeka berfireh kin. Ez bijime te her malekê xwendineka bû hey û her kiçekî û kurekî xwendineka bû hey bes ez vê amojgariyê kiç û kura her duka dikem ez bêjim hindî tiştiyê kêm mesref bîtin gelek baştir e. Belê. Tu nabînî kirîna gelek tişta li demê kirîna nîşaniyê çavlêkirine jî û îsraf e jî. Erê çavlêkirin jî heye? Çi pê nevêtin. Çi pê nevêtin. Yanî êk ji arîşîtmeyê mezin ê di vî civakî ev e ku çavlêkirin ya ya bûye nîşanderê me. Yanî dê dê bêjî ez ê filan tiştî wisa kem dê bijîne te şerm e ji ber filan kesî jî wisa kiribû evî jî wisa kiribû. Bo nimûne kiç bara pitir çavlikê diketin. Çavil hevala xwe diketin. Renge çavil jin bira xwe biketin berî çend meha hatiye di malê de. Renge xîşka wê berî salekê ya çûy çavlêkirinê lê diketin. Kiç mama wê ye şerm e heger ew jî we neketin dê xelk behsê wê ketin. Yanî eva he hemî tesîrê li me diketin. Yan jî bîka wê malê ya ku di tişte tê de Ew bîka wê malê e wela bîka wana dî jî hosa bû wela ez jî dê hosa bim. Ev e yanî ev hene xalê tesîrê li me dikin min gote te jî dibûne nîşanderê me û em ê dibûne îxsîrê di van van dabûnerî tê heye ku em çavlêkirinê pê dikeyn. Ez bijim her yekek ji me jiyana xwe serbexwe ya hey diviya bitin ez evroke bijîm bo sibahiya xwe ya xwe mişûle ji kesekî nîne. Ez diviya bitin re'ya kurkî werbigirim ka dê kurik çend şêtin. Dê çend şêtin evê heketin kurik ne dê ketin û dê gel hindê de qurçekî jî daîretin. Yanî bila ez kurkî mecbûr nekem bo karekî ku ji taqeta wî ya zêde ye. Ji ber vê çendî jî dibêjim rast e çavlêkirin bo hindek kara ya fer e, bes gel hindê jî da çavlêkirin jî bo hindek qînaxê diyêt ku jiyana mirovî ya taybet e, kuştin e û û û nemana wê wê ramana ya mezin e ku pêkînana xîzanekê ye ku ev xîzane he Rebbilalemîn wisa danay ku heta hetayê bîtin ne ku bo sibahî bitin yan bo qînaxeka geleka kurt bîtin. Belê. Perwîn Xan karê berdanê, berdana jinê û zalimê û karê parêzer e. Lê eger vêrê bijîn tu wek çalakvaneka civakî heta nûke te dîtiye di navbera xastinê û bijîn di qonaxa xastinê de keçî hatiye xastin û berdan yan bijîn heta mehre jî kirî yanî vê ew dîde û jêkvebûn ya çêbûyî. Bi mixabinî ve ez bijime te ev karê hev van salê dimayî nûke. Renge salê berî nûke Kiçê şerm kiriye ji ber binemalê, kurî şerm kiriye ji ber binemalê, ji ber kesê kes û karê dixwe, ji ber civakî. Bes ev rûke ne yanî dê sehkeyê û me em em civakekî niyê pitir yê mutehefizîn yanî çêdibitin. Heger bijme te bijmara û data naête naête ber destê me ku em bijîn hinde sadê evê heyvê hinde sadê vê salê holê hatiye bes ez bijme te ev tişteyê bûye tiştekî gelekî asan li dev xelkekî. Yanî hema gelek tiştekî asan e ev rûke em çûne xwastiya xwestina vê keçê piştî du heyvê dî vîca taban evê te jî egerê wê gelek in çêdibîtin bernamekî em xelas nekeyin egerê vê çenda he. Gelek asan bîtin hema tu heleqa vê keçê bo firekê ev bo bo firekê ev an bo nîşanî firekê ev an heta kiç jî yani defê tu boya tiştekî gelekî adî bişte vî kurkî ez neşêm berdewam bim gel te de berî nûke kiçê çêd bîtin hezar hesab bo xwe bo birayê xwe danabane bo mala xwe dabane tiştekî gelek yani zehmet boya li defê ku vê biryarê bidetin bêştin ez ê heleqayî bo fireke me be bes ev rûke boya tiştekî gelekî adî û evê jî tiviya bitin em lê zivrînê bikeyn ji ber ku Ne hinda bi sanehî tu her rû dergehî bo êkî vekê bêjî were kiça min bixwaze. Pitir sebaret kêmkirina zêra meselan di pişt kiçê ya gotiye bo min hinde zêra çêke an hinde tişta çêke kurê hind pê çêne boye an bo kêmtirê çêk nebe ji bîte eger. Zêr çêk bîtin xalek ji wan a bîtin bes gelek cara meselen kiçkê hizra xwe da kesekê danay yanî kesatiyeka bi xwe danay ya ya xeyalî ye. Xasatan heger kiç ne ne li dîfî kesî dê sehketê Taban evî jî egerê xwe diheyîn. Di seketê piştî mowekî wela ev kurê he filan tiştê li def û ewê min tizira xwe da çêdikir eve nebûye. An eve li defa ne. Heta gelek cara yanî tu dê go xwe de sehbetê hindek çika dibêjte te min tizira xwe de dana bû heş filan rengê cilka diketin bes heş filan cilkî naketin eqlê min ji vî çendê nabiretin. An hizira wî sebaret filan babetî ne wekî hizira min e. An heta Yani hezêt wê li dîf hezêt wê nînin. Ev he jî pitir çi çi da çêdibîtin wextê kiçik û kurek mawekê gelekê dirêj da dimîne di nîşanê de. Ev dibite wê egerê wê çendê ku çi lê têtin vê co pitir hizirê tê ku du dixwînin. Pitir ev hizirê te wextê têne xwendin çi lê têtin hêşta neçûne êk ewî dî da êk qefes da dê sehkê hemî tişta tişta dizanitin û tu jî hemî tişta tu şû zanî vê co Şîno ku pitir nîzîkî êk bin dîrkeftin çêdibîtin. Te gotî pitir eger jî kirina wek bijin destgiriyê da ma şeş heyva yan heft heyva yan jî pitir. Vêrê eger em vê pisyarê bikin dimahîk pisyare. Xwastin û veguhastin çend nêzîkî êk bin baştir e. Ev jî yanî jî war tehdîd ketin. Rengek kurek dê êtin kiçê xwazitin û yê ji derve an jî bêjîn yê xwandina xwe da yan jî bêjîn Hindek eger dê çêbin yan jî gelek caran di nav civakê me de wisa ye taziyeka nêzîk dê çêbitin na meqûl e tu rabî resen vê ca piştî vê taziyê dawatê bike yan jî ew dê bike yan heta bo mala kiçê bi xwe nesaxiyek dê çêbîtin taziyek dê çêbîtin tu dê neçar bî evê dawata he piçek paş ve bibe bes ku hema li dîf heza her duka wela hema bila salekê em mîne destgirê de em pitir êko dopnî asîn ez gel vê çendê danînim û ez gel wê çendê jî danînim resen tu ev vê heftiyê bixwazî û tu heftiya dî bibey dawatê bikey û Ev e jî ne hinda heta şûlêt me û karûbarêt me jî wekî yê berîkê nînin. Hema da di vê hefteyê de kiçê xwezin û hefteya dî bida nîşaniye û dê yala nanî çêke û zarkada çêke û hema xilas û dawat xilas bû. Bes ku derfet jî hên dirêj bibitin û bê eger ev e ne a dirist e. Wekî min berî nûke amaje pê kirî gelek cara şinî vica xwendineka tefsîlî pê çêdibitin yan jî gelek cara di vê maweheyê dirêj de muhawele kiçik diketim ciwantirîn şêwe. Xwe nîşa kurikî de bidin. Kurik jî bi ciwantirîn şêwe saytarê ser esabê xwe biketin, lebaqet baxvîtin, bes wextê piştî çine jiyana dî de dî sehkeyê ew ciwanî û ew tazakirina berî nûkenî ne, vê coşînî sedme bû her duka çêdibîtin, ev ew kes nebûye tu wê fetrê de min yasî, kurik jî dibîştin ev ew kiç nebûye ev min tu wê fetrê de niyasî. Şînî vê ca arîşe dest pê dikin û em hêvî xwezîn ku ev arîşê te yanî her kesek ji me Hizreka hîr sehkete vê jiyana he ku tu herû xîzanekê pêk nayînî û tu herû naçiye di nav jiyanekê de ji ber ku ev e qwînaxeka geleka giring e di nav jiyê her kiçekê her kurekî de tu viya bitin xwandineka mezin bû bête kirin berî hingê wextê tu çiye di nav jî de tu viya bitin tu gelek qurbaniya bidey da berdewam bîtin. Belê. Perîn xan vêrê ez bawer im babetê xastinê û nîşaniyê dê bi dimahî ketin. Dimahî axivina te eger em gulê bibîn sebaret xastinê yan nîşaniyê tu çi dibêjî her kiçe û kurî? Li destpêkê ez Pîrozbahiya wan a dikem evê nûket vê qwînaxê de û daxwaza ya timamiyê bû dikem her dîsan dua min ew e ku ew kiç û kurê heta nûke ev xêzane pêk neyînan îşallah li nêzîktirîn wext pêk bîbin û çi arîşe di ber sîngê her duka de nebin. Ez nishetekê li du ciheta dikem êk kiç û kura dû xêzanê di wan a. Kiç û kur diviya bitin vê hizirê sehkenê ku ev jiyana he jiyaneke we birî nûke em amaje pê kirî. Ku bo heta hetayê ne bo sibahî dizbaye tiviya bitin tu law hizirê di xwe tê de bikey wextê tu çiye tê jî de hizir neke tu qurbaniya nadey tu çi nexweşiya û arîşa nabînî tiviya bitin tu qurbaniyê bidey û tu tehemilê bikey wê beramberê xwe jî hindek cara tenazil ji wî hindek cara jî tenazil ji te da berdewam bîtin. Rexê kiç û rexê deyk û babêt wana jî tiviya bitin hin hizira xwe bikin wextê êk tê dergehê mala te diqotitin yan jî kiça xwe tu bo malekê firê dikey Hizra wê çendê bike ev kiça ha wextê tê te di mala te de çawa te jî kiça xwe firê kiriye di malekê de tiviya bitin tu vê kiçê wek kiça xwe hesab key. Her dîsan kur jî wextê çîtin kiçekê tîtin hizra wê çendê biketin ku eve jî kiça malekê ye çawa ki xwîşka wî yan jî keseka wî çûye di malekê de tiviya bitin qedr û hurmeta xwe hebîtin mirov vê kiçê wekî kiça xwe hesab ketin ka çawa te divêt kiça te bi qedr û hurmet biçite malekê eve jî kiça malekê ye. Yanî tu qedrê wê bigirî. Gel hindê jî da maytîkirina zêde jiyana van her duka da ne di berjewendiya we de ye ne di berjewendiya wan de ye. Ya baştir ew e ew her du êk û du bigehin û her du êk û du qebîl ken û her du pêk ve êk û du bixwînin û berdewam bin jiyana xwe de çunke dimahîkê ew her du bi tenê dimîne digel êk û du de xweşî û nexweşî jî ew tiviya bi tehemilê bikin. Belê. Birga duwê ji bernameyê ya terxankiriye bo xelkê me em biçin vî babetî bêne nav wan jî da. Me babetekî ter xelekekê da babetekî bo xelkî jî hazir dikin ser ka babetê me were sey çi ye. Eger em vî babetî bên bîtin me ber nûke ji behsê zêr rakir bîtin. Bes zêr pîvere yan ne ku ev dê gel xelkê te kirin di mahîkê vî babetî arasteyê te jî bikin ji bilî ku bo çûna xelkî. Zêr pîvere yan ne bo pêkînana xêzanê û kiç ta radeyekî çend zêran bixwazî dê baştir bît. Berî nûke jî min ev xwe re got, zêr ne pîver e, têgihiştin û û qebîlkirina yê beramber kayê çawanê ye, ew mezintirîn pîver e. Tiviya bitin ez berî îxtiyara zêrî bikim, min îxtiyara kesiya kirî, ew kes dê bo min zêra çêke, tiviya bitin ez wî kesî bikeme pîver. Zêr ne pîver e û çend dê bixwazitin ev e li dîf astê wî yê aborî rawistitin ka evî kurê he çend pê çêdibitin, mişûle pê nîne xîşka min îşala Kîlwek xas bitin û kîlwek bo çêkir bitin. Ev rûke ev rûke evê tê dergehê me diqotitin pê çê dibitin bo min deh quram wa çêketin. Ew deh quram ez keme helaqek û bikeme tila xwe def min tiviya bitin mezintirîn pîver bitin ev helaqa he û girîngtirîn tişt bîte li def min. Mişûle bi xîşka xwe nîne, mişûle bi jinbira xwe nîne, mişûle bi jintiya xwe nîne. Mişûle ji xwe wî kesî heye ew ê ev rûke ez û ew di pêk ve xêzanekê pêk înî. Dima yî jî zor spasiya te dikeyn bo amadebûna te li vêrê. Pê xweşhal bûn. Spas bo jî û serkeftî bin. Bînerên hêja û xweştivî li demê borî ji bernameyê Hêlîna Zêrîn digel hewe de bûyîn digel mamosta Zor Berez ku endama civata parêzgeha Duhokê, mamosta û rojnamevan û dîsan çalakvan di warê civakî de kar kiriye bo me çend salan ew jî mamosta Perwîn Mecîd li def me bû mêhvan û gengeşa hate kirin li ser babetê xwastine ku birga bijîn xeleka bijîn dubare xeleka çûyî de û xeleka evrike jî da li ser babetê xwastine bû evrike me babetekî dî jî da digel ew jî nîşanî bû. Da biçin digel me da bin û biçîne di nava xelkî de ka xelk sebaret zêra çi dibêjin. Xwedê ev xwe teqrîben barabtir ser tifaq kirmî yani barabtir bo kiçikê û kurkî. Ê ku dibinîyasin meselen ew dizanin ka meselen qiyasê her duka çend e. Halê way xweş bît hindî pê kurik bo çêke çi îşkal tê de nîne. Bes heke halê kurikî nexweş bît kiçik tehdarî lê bike ez ne digel hindê me. Lîf her duka dimînin reya her duka heke barabtir e meselen ê ku dibinîyasin bizanin ka halê wa çawa ye şinîka çend pê divêtin hindê bo çêke ya şinve baştir e ne meselen kiçik bêjin îla 500 gram kurik bêjin îla 200 gram bide sebebê hêlana ê ku du Ya şima ez ne li gel hindê me zêr bi de qiyas pîver bû pêkînana xêzanê. Xwedê nisbeteka kêm e kêm. Tiştî berê nemaye teqrîben yanî kiçik jî piçek ya ew dî boy tê digehîtin dizanîtin halê kurkiyê çawa ye. Berê meselen îra ku ba 300 gram 400 gram vêga vê axlebe sehke 200 gram in 300 in gele gele 400 in zêdetir her nîn. Na wala ji qayde ji qayde ne wesa ku ew pê edî bîtin. Zerar li kurkî jî bikevit hema ji qayde. Belê wele dê mîn te wêrê dê. Dê mîn te wêrê heke ez gelek xwestin dê mîn te wêrê. Heke ji qayde bin dê şêt bi xwe zîka edî çareser ke. Deca bide eger bes pa ew jî heqê wa ye yanî bit xwestin hebe dibe her bo wî jî ke bo kurkî kiçikê jî fayde ye bo kurkî jî baş e yanî. Bes pa çi bi qayde bin ne ji hedî derkevit hema. Bo yanî ki çi bixwazit xwe difişe dê mî dide fê yanî bixwazit ba. Nexwazî jî her baş e, yanî bixwazî jî baş e bû yanî û qayde yanî ne zerarê kurkî bit ne li wê jî bit. Wala egerê di zêr xwastinê berî nuke jî gelek dixwastin, nuke gelek kêmtir ê lê hatîn bes heta radekî her gelek in. Çimku virûpê di vê gavê neyê hindê ne zêr gelek bête xwastin. Wala zêr hinde cara yê baş e bes vê gavê xelkê me ne wekî xelkekî ye yanî ku heta radekî. Baş e bes vê gavê tên hem cara gelek zêrî dixwazin. Ekîd ev tişteyê hey yanî ku vê gavê kêmtirîn tişt bixwazît kiçik 300 gram in. Kesê hey pê çênabîtin. Kesê hey dê vê gavê jinê înît piştî me dehekê dê qismetê wî çêbû piştî çiyanê tu çendê meztir in zêrî pitir bikirîtin. Vija ji ber hindê rêk tene girtin kurik neşêt kiçikê bixwazît vî zemanî. Ev xwe dîtina min ne nabite pîver. Belke nejaret bite egerê pêknehatina du mala. Ev xwe ne pîver e. Exlaq an jî îman ev e muhimtir in ji zêrî. Belê pa zêrin cara bite sebebê hindê du kuç û kur pêk neyên an du mal pêk neyên û dibîte sebebê ewrîşe navbeynê her kada dibîtin û pêknehatina hewan her du an jî vebûna wan a sera zêrî. Taban zêr pare ye, parekê dane hemî gavayê baş e. Çunke eger kurî zer hebit wextê bijin dikevit sibê cida bit sarekê bixwe bikeret xaynekê şiqekê bixwe bikeret dê çek dest de hebitin yê baş e. Bes heta tu bişê zêrî bixwe durist ke yan peyda ke bînî ev e mişkila mezin e. Dîtina min ya kesayetî ez dibînim bila zêrî nekine nuqtek ya esasî ku şîkene an jinê bînin. Muhim pêk ve biguncin û gelek bijîn û zanin gelek bijîn ev e muhimtir e ji hemiyê. Tu hevalekê bixwe peyda ke jina xwe xirê de digel bî ya ji me gelê muhimtir e ji heger te nîv kîlo zêrî hebitin. Ev e dîtina min e. Ne şert zêr e. Heger mirov jiyana hevjîniyê pêk bînet ne şert zêr e. Bila mirov qedrê ê ku dibirit îhtiram ehem şî ew e. Ne dê çî çend kîloyê di zêra bê jî piştî hevjîniyê mirov navçavê ê ku du vebit an ne ez re'ya min ez dibêjim bila kêm zêr bit mirov misaeda mala zava jî bike çêtir e. Yê nuke bes çavê wan li zêrê ye. Ne li malê ye ne li ka çi şûlê wî ye bes hema bo min 300 400 gramê zêrê çêke hema ew e. Bîneran ev rikeş jî çûne di nava xelkî de û me boçûnên ciyawaz wergirtin li ser babetê xwastinê. Her kes hindeka gotî bila keç gelek zêra bixwazît û hindeka jî gotî nexêr eger kêma bixwazîtin dê bo wê baştir bîtin. Lê gelek caran eger keçê gelek zêr xwastin dê bîte eger hindê ku mala kurî biçîtin deyna biketin. Eve jî dê bîte arîşe û eger kêma jî bixwazîtin bîtin hindek cara eva hene jî bîte arîşe. Babetê xwastinê ev rike bi dimahîk hat piştî me çendîn boçûn wergirtin û em ji dev mamosteya xwe ev rike jî bi dimahîk hatîn. Heta em û hîn û sêşembiya bihêtin bimînin di xêr û xweşiya de.